Cemaeta hazir, Xwedê hez ke em ê îro şaxekî Rostemê Zal bêjin. Çika çakî çêdibe, çika çakî çûye, çakî hatiye, em ê ji we re wiha hêdî hêdî pê de bêjin herin çika heta ku diçe. Rehmet lê bavê cemaetê be. Dibê wextekî Zalê hebûye, Zalê kurê Dalê bûye. Zalê pehliwanekî mezin bûye yanî tu ser destê xwe re însan nedîtine. Rojekî li derê dîwana xwe rûniştiye dêna xwe dê siyarekî hat, siyarekî niqabkirî hat bera derbas bû ne selam ne kelam derbas bû çû. Zalê got kuro ez zalê bim. Ev merivê hanê evqa perwesizî kir, hat ber min re derbas bû, ne selam ne kelam neda min derbas bû. Kuro got hespê min bikişînin ez ê pey kevim. Hespê wî kişandin û çaxê wextê gurza bûye, wextê şûr mertala bûye herba wî çaxê. Gurz mertalê xwe hildide bi pey dikeve qederekî ku diçe lê gazî dike. Lolo Siyaro dibê ez qe kêrê te seba xêrekî nedihatim ku tu derbas bûyî. Dina xwe de Siyar qeş xwe pişxaj nazvire. Manî da hespê xwe çû nêzîkî pê kir dest avête gurzê xwe ji milê xwe de anî. Yek li nava pişta wî da qet dîsa jî berê xwe pê de nekir lê nezvirî. Allah! Yaw got qe quwet milê min de nemaye, hukmê min bi vî de naçe. Ev çima ev qe xwe nazvire? Kevirekî binecî hebûye li wê derê, zalê gurzê xwe bilind dike ku li kevir dixe, kevir dipelişe, dixe çend qeta. Cara din pey dikeve, dîsa jî xwe dide ser li zengûyekî, hemla milê xwe dide milê rastê, dîsa gurzek li nav milê wî dixe, cara din a xwe dayê siya li xwe zivirî. Li xwe zivirî, destê xwe hema aha avête bi nav zarokekî ste pişta hespê hilda. Şûrê xwe li ber xwe kişand ji wir de şûrek li nav serî wî da. Ku lê da ser pişta hespê de kete xwarê. Zalê kete xwarê. Ew siyar peya bû. Peya bû herd qetê serî wî da hev. Berê digotin taşê tersê hespê dixinê, şû dikin, bû dikin ema nizam tiştek wisa hebîye tune hebîye de ew ê wisa kiriye. Ser meselê bûye. Mîsalen serê wî tîne tersê hespê dixê, ser qapat dike, edala wî dide serî temîz girê dide, tê ser hemdê xwe dibê tu xelqê kê derê bî ez xelqê filan derê me. Dibê Rostem hebûye, Rostemê Zal kurê Zalê. Te nav dengê wî seh kiriye? Dibê belê min nav dengê wî seh kiriye. Dibê tu ji min re ehd bike ku çavê te bi Rostem bikeve, tê bêjî Rostem, tê herê şerê Sermanê Sindî. Ew meriv Sermanê Sindî bûye. Rostem jî kurê wî bûye, kurê Zalê bûye. Rostem piçûk bûye, wî çaxê hê deh-donzdeh salî bûye. Jê re ehd dike, dibê ku tu min nekujî, çavê min bi çavê Rostem keve ez ê bişînim herba te. Ez ê jê re bêjim. Xatirê xwe jê dixwaze, birê dikeve diçe, ew jî wextê tê ser hemdê xwe, siyarê hespê xwe dibe, ji xwe re kulek kulek hîdî hîdî tê tê derê malê. Jin zarê diçine pêşiyê peya dikin, dibê ev çi û çi hate serê te? Te digot mêr ser min re tune ne, heyran digot çi mêr ser min re tune ne? Wele wisa hene ser serê xwe re jî derbas dikin. Ewa wî çaxê jê re xemekî mezin çêdibe ji zalê re, dibê min vî ehdê dayê. Ê Rostem kurê min e. Rostem hê zarok e, Ez niha da bişînime herbê bi kulmekî wê bikuje. En îsî ew e dibê koşkekî ji min re temîn bikin, dibê ez ê bikevime bila çavê Rostem bi min nekeve. Ewa di wî koşka xwe de dimîne, koşka Rostem ayrî ye, çavê wan bi hev nakeve. Sal êpê nav re derbas dibin. Rostem dibe 20-25 salî falan. Tam kemil kemila wî ye, xortekî li ser xwe yê temîz. Rojekê Rostem dibê wele ez ê îro berberekî hildim herim serê bavê xwe kur kim. Berberekî hevalê wî hebûye, berber hildide cab didine zalê dibê wele Rostem berberekî aniye hatiye dibê ez îro serê bavê xwe tiraş kim. Zalê dişimî jî dibe dibê hela wele emrê wî tam bîye. Eva çend sal e jî me hevdu nedîtiye, bira were em hevdu bibînin. Wele ez êdî jî jê re bêjim, fayde min ehd kiriye, çavên pê keve ez ê bêjim, dibê bira were. Waqê tên maşallah Rostem bîye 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 kemiliye. Meriv hiş xizmetkar e lê binihêre. Tê rûtinê destê bavê xwe tuwaf dike, ser guhê bavê wî êpêcî hatiye. Tune berber datîne wê tiraş ke, serê wî li wî alî kurt dike, li wî alî kurt dike, ew wî derbê li serê wî dibîne. Bavo dibê ha. Dibê bavo eva çi derbe serê te? Dibê te wî derbê dixwazî dibê. La wele dibê îsa bû çend salê min e ez ji bona wî derbê çavê xwe bi te naxim. Çawa bavo? Dibê wele hal meselê min wiha ez rojekî li derê koşka xwe rûniştibûm min dêna xwe da siyarekî niqabkirî hat ber me re derbas bû ne selam ne kelam. Ez pê rehetsiz bûm min got min got evî qe nav dengê min seh nekiriye ku ez zalê me. Xel ber min re derbas dibe, bismila neke derbas nabe. Evî çawa ne selam li min kir, ne kelam li min kir derbas bû. Got ez aciz bûm, got got hespê min bikişînin. Got hespê min kişandin ez pey ketim. Ez pey ketim got min gazî kirî jî xwe qel min nezvirî. Got min panî da hespê xwe, xwe gihandê min gurzek li nav milê wî da. Got destê xwe han milê xwe xist got ev îro kê ji min digezin. Got min hela qey quwet di milê min de tune ne. Hekî min bi vî nehat. Got min gurzê xwe bilind kir li kevir da kevir perçe perçe bû. Got cara din ez pey ketim. Got min hemlan pê xwe çepê da ser pê rastê di zengiyê da got min gurzê xwe zivirand bir anî got min yek li nava pişta wî da got min dî awha li min zivirî. Got zivirî got hema xwe cangim dest avêtin hespê mîna zarokek ji ser pişta hespê. Ez hildam danî min erdê got şûrek li nav serê min da. Ku lê da got serê min bû du qet. Got ser min peya bû mirik, serê min girê da. Ez hatime ser hemdê xwe got got xelqê vî welatê yî got min got e. Got ez ê pirsa merivek ji te bikim gelo tê nas kî got min got bêje. Got Rostemê zalê heye li vî welatê got min got e nas dikim. Got tu ji min re ehd bike ku çavê te Rostem keve, tu Rostem bişînî şerê min, ez te nakujim, ez te berdim. Got wele ji tirsa wî, pirê sawa wî ketibû ser min, got min ehd kir, got min got roj çavê min bi çavê Rostem keve, ez ê bişînim herba te. Îsal çend sal e min ji bo te min digot tu zarok î, tu nikarî herî, min te xweş te veşartiye, heta îro tu hatî vê derê, wele eva derba ser malê sindiye, Ji wî çaxê de hetanî niha jî min çavê xwe bi te nexistiye. Got Rostem qederekî sekîn û dişimîş bû. Got got bavo got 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 eger ku tu bavê min nebiyayî, min bi çepilê te bigirta min ê te li vî dîwarê xista tu pê ve pelixiyayî. Ça heta niha te hiştiye dilê xwe de te ji min re negotiye. Ê got min wila tu zarok bûyî min nikabû te kişanda herba giran. Gogoy lê ser Rostem tê herî Gogo lê ez sekinim erê wele ez ê herim. Got de here gurzê kalkê te gurzê dalê wir li devê filan şikeftê ye. Gurz pirî giran bîye sal bi sal di erdê de çûye xwarê naxuyê heleqê wî dixuyê. Here eger ku te gurzê kalkê xwe ji xweliyê kişand bizan vî quweta te hatiye cî. Ku te nekişand ne here ne jî xwe bide kuştin. Rostem rabû lê xist çû devê şikeftê dina xwe de berê heleqê gurd dixuyên. Bismillah ya Allah got tiliya xwe eşedê avêtê gurd bilind kir belkî nizam çiqas erd ji ber qelişî. Xweliya wî pê ve rabû. Gurd bilind kir da destê xwe li viyarê avêtê wî destê min a topekî lastîk li viyarê avêtê li viyarê avêtê pê leyîst hat. Wate ku hat hate ba bavê xwe, bavê wî got Elhemdulillah ya Rebî çok şikir wele Rostem tam kemla wî ye, tam wextê quweta wî ye. Efendim. Ewana rabû sibê Rostem got bavo got ha got ez ê herim. Lê got ez nikarim hespê bi xwe re biherim. Navê hespê wî Rexşê Belek bûye. Ez nikarim hespê biherim. Ez ê peya herim. Ez ê herim li tevdîra wî, li şehrê wî, ciyê wî ka çi ye çi nîne. Paşê ez îmdadekî ji te bixwazim. Rostem xatirê xwe li bavê xwe xwest, destê wî paç kir, gurzî kemendê xwe da pişta xwe, kete rê. Kete rê qederekî çû binê gund ket, xarziyekî wî hebû, navê xarzî wî Bêjeng bûye. Bêjeng golikvanê gund bûye. Dinihêre xalê wî diçe, pey dikeve, xalo xalo tê ku de herî? Dibê law îşekî min heye ez herim, wele tu ez ê jî bi te re werim. Lo law dibê tu zarokî wê ca tu li ber golkê xelqê ka tê çawa herî? Xwedê dibê xalo ez golkê xelkê qariş nabim, ez ê golka têxime nava gund, ez ê bi te re werim, ez te bi tenê naşînim. Bêjeng golik li hev top kirin anî hat berda nava gund ku her kes golkê xwe hildê ew naşime ber. Çomaqekî wî hebû, darekî serî wî çomaqlî bû, disa bizmar lê xistibûn. Mina diranê şev hev re derbas dibû, ew ê qeytan kiribû darê xwe xiste destê xwe da pey xalê xwe hat. Hat selam eleykum eleykum eselam xalê wî gotê bêjeng law tu zarokî. Ez ê herim, ez ê rastê dêwa werim, ez ê rastê ecêba werim, ez ê herb bikim, ez ê çi bikim. Tê bitirsî, vegere here. Got wela xalo, tu ku de herî ez pê te me ez te re qitim. Kir nekir nebû, ew Rosem ketine rê û rê ketin çûn. Dibê çolî çolîstan, berî berîstan, bihar çû ma zivistan. Teze serê wan dikeve xax û govendê giran. Evana bi rê ketin, pir çûn hindik çûn Rostem dibê wextê ku raza xewa wî giran bû. Sê roj bîye, heft roj bîye radiza hişyar nedibû. Qederekî diçin derdikevine serê çiyakî, sehrakî bilind xew basmiş dike Rostem dibê bêjeng dibê Pirtî çadira wan hebûye, çadira xwe vedigirin, dikeve çadirê dibê ez ê razêm. Dibê haja te jî hebe, ha deng mengekî ku bi ser çadirê ket, gazî min ket. Baş e xalo dibê. Rostem hê radizê, bêjek ji xwe re darê wî desta dina li der dorê çadirê diçe tê, wê diçe, wê diçe, newaleke diçe, newalê tê dina xwe dê. Dêwekî, meşkekî, dewa li ser milê wî ye, li wê were here avê. Dibe qarîna wî, dibe zarîna wî çep bêje, diçe pêşiyê kuro dibê tu merivî însan î. Nexe qareqar, xalê min razayî ye, tê xalê min hişyar kî. Ê tiştek ji hev fehm nakin, ew dêw ji jor de meşkekî hewaleyê serê bêjeyê dike. Ku meşk hewaleyê serê dike, ew xwe ji ber dide aliyekî. Xwe li ber da aliyekî û xwe digihînî. Êdî bi wî darê ku devê wî mîna diranê şe bizmar lê xistiye hema wisa lê rêz dike. Êdî ji tirsa xwe ne yek ne du du ne sisê ne ji sê re dêw dirêjî erdê kir. Dirêjî erdê kir lê xist dêw kuşt. Dêw dikuje qederek sekine dina xwe da dêwek din hat. Ew jî meşkek li ser ye. Tê nêra cendekê dêwê hevalê wî li wê ye. Ew dibe çîle wîla wî pirs dibêje we ça kiriye we hevalê me kuştiye çi? Bêjeng darê xwe li der çe bîsê kuro dibê ne xizir hizir. Lew xalê min raza ye weletê xalê min heşyar ke ez ê te bikujim. Ew û wî dîsa pelapêşkarê hev dibin lê dixe ew jî dikuje. Xulase şeş heba dikuje yê hefta En qiralê wan e, ji wê de tê du meşkê dema ser milê wî ne tê dibe çîne wî lewê hev dibin tînin. Şer dawê wana li hev dixin dêna xwedayê na pê nikare. Pê nikare îca hema dide pêşiya xwe hey bi ser çadirê de def dide. Dibê belkî ez herim dengê me re xalê min hişyar be, welehî eva xalê min hişyar nebe bê serê min jêke. Xalê min jî razaye wê xalê min jî xew da jêke. Eva nebû. Hevdu dav didin dibe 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 bi ser çadirê de dikeve xwarê. Ku dikeve xwarê Rostem çavê xwe bilind dike. Çavê xwe bilind vedike dibê kuro ew çi ye? Wele xalo nizan dibê heywaneke çi ye hote zîqe zîqa wî min got xalê min hişyar be. Xwedê ez pê jî nikarim. Me bi ser te de dehf da min got belkî tu me hişyar bî. Got kaçka vir de hebe dehf de, dehf de çavê dixew danin destê xwe avê dipalikîne destê wî dikeve piyekî wî. Hema çavê dixe ji qalçê ve davêje erdê. Dibê vegerîne aliyê din, aliyê din jî lê dixe heft piya dişkêne, dibê xalo tu jî razî. Êdî piçûk bî ez quweta min dane bi xwedî ez pê dikarim. Zaf xweş mebe. Xalo lê ewî bêjeng lê reşand. Lê xist ew jî kuşt heft heft cenazê wan avête wî rastê. Watê xewa Rostem rabû ser çavê xwe miz da, av anî dest ser çavê xwe şûşt rabû derkete devê çadirê. Dila xwedayê heft heb dêw kuştiye. Cendekê wan wî rast. Kuro bêjeng wiha xalo. Kuro law ev çi ne? Wele xalo ku ez nas nakim ku min dî hema carê yek heftê be zîqezîqa wan. Ez jî çûme pêşiyê min kir nekir min hevserwat nekir min got hûn ê xalê min hişyar kin. Wele min lê da. A evê hanê quweta min negihîştê xwedê tu nebê belkî serê min jê kir. Kuro bêjeng. Law evana dêw in. Law te ça bi wan kiriye, ça te nekuştine? Te gazî min kira ku wele xwe tu raza bû êdî min qîmişê te nekir. Dibê rabûn cara din çadira xwe top kirin, ketine rê bi rê ketin rê çûn. Ka roje, ka du du, ka çiqas zeman kişand Çûn derketine perê şehrê Selmanê Sindî. Çadir û kaxil wê wê kodira xwe vegirtin. Rojek du roj sekinî li wê derê, rojekî Selmanê Sindî lê nêrî çadirekî li wê derê vegirtiye. Du meriv tê re diçin tên. Gazî qehweçî xwe kir ku rû here cam neşka ew çadir çi ye û kî ye çi dikin li wê. Hatê hat hat gotê ku filan kes hûn çi kesek in çi ne got heyran em merivne senetkar in em hatine ji xwe re seneta dikin em hatine em pehlewan in em pehlewana hînê silahşoriyê dikin. Selmanê Sindî got êleyse gonek pehliwanê min ê teze hene, ez ê bişîme ba wana bira hînê silahşoriyê kin. Gazî kir anî hate dîwana xwe teklîf kir got tu pehliwan î got got belê ez pehliwan im. Senetê min e ez hatime pehliwana hînê silahşoriyê dikim. Ema şertekî min heye Ew pehlîwanê ku hînê silahşoriyê nebe ez serî wî jî jê dikim. Ê wele ku tu merivekî durist î. Got pehlîwanê min hene ez ê bişîme ba te hînê silahşoriyê ke. Ku hîn nebûn serî wî jê ke. Ku ew jî serê te jê kir xeyb tune. Got xeyb çi ku hatiye. Çima ku ez serê xelqê jê kim xelq jî nikare serê min jê ke. Ku çiqas pehlîwanê wî namîdar hene rojê çar pênc heba dişîne ber heva çerixînin hevdu dibin tînin Rostem Sidqî serê wan jê dike. Serê wan jê dike Selmanê Sindî jiyana şikekî mezin çê dibe û va ne merivekî laşorû ye. Eva îlla hatiye ser min şerekî. Xulamekî xwe dişîne balê dibê ku re here jê re bêje dibê eva ne îşê sîlahşorî ye ku hatiye pehlîwana hîn dike. Ka derdê wî çi ye bila ji me re bêje. Wextê diçe jê re dibêje dibê here bêje Selmanê Sindî Er Rostemê zalim ez kurê dalê me. Ez kurê zalê me zalê kurê dalê ye. Ewî derbe li serê bavê min daye ez hatime heyfa derbe bavê xwe. We law goş xwe ez ezmana te digerim ku tu li erdê destê min ketî. Sibê eskerekî kir şande ser serê Rostem. Ne sîlahe ne tişteke vana min darekî qewaxê li wê hebîye. Bismîllah ya Allah dibêje darê mil dike du cara wiha dihejîne ji kokê ve radike. Destê xwe davêjê çiqilê serê wî dirûçikîne tîne tê bi serê zirav digire bi serê qalin bi navê dikeve. Ku aw ha diweşîne carê 20 heba dixe û ha diweşîne carê 30 heba dixe. Şerê wî sîlaha wî bû dara qewaxê. Lê dixe heta êvarê. Divê navençiyê şera êvar in. Ku êvar dibe her kes. Ê ku sax dimîne ji xwe sax e, ê ku miriye ji xwe miriye. Her kes diçe mala xwe, Rostem jî tevdîrekî wî temîz tune, xwarinekî wî temîz tune. Ji xwe re tê dikeve çadirê darê xwe jî davêje wî meydanê. Heft rojê wan temam dibe, rojekî yek dibêje dibê axa dibê ha. Yaw dibê sîlaha wî ew darê wî ye. Em ê dusê hev here wî darê bidizin bînî werin. Wê sibê destevara me bêxin bikujin. Ê dibê de herin. Neh de heft tên dikin nakin nikarin serê zirav ji erdê bilind kir. Datînin direvin. Axa wele Xwedê dibê ne îşê me ye. Ew roj bavê wî diçe tewlê, dina xwe dê rexşê belek selê binê xwe rakiriye avêtiye pişt xwe. Dev avêtiye arûka alaşî wî hemû aniye xanê. He dibê ez a lal xirabê. Welehî dibê Rostem ketiye tengasiyê. Dibê rexşê belek erd pêkol dike, eme radibe tîmarekî dê kapara weldigerîne. Zîn pûsatê wî ser piştê dişidîne, gurzê kemendê wî di xaşê zîn de dadiliqîne, derdixe derê malê, çavê wî paş dike, dibê ya heywanê Xwedê, here belkî Xwedê tamarê erdê li ber pê te top ke, here gijê xwe yê xwe. Rexşê belek kete rê. Xwedayê Teala wisa hez dike erd li ber tê pêçanê bi şefeqê re Devê çadirê dişiye. Ku dişiye, bêjeng dibê xalo dibê rabe dor li me girtin. Serê xwe bilind dike dibê bêjeng dibê ew rexşê belekê hatiye îro li hevara me. Hespê min e. Sibê radibe gurz kemendê xwe bi xaşê zînda dadiriqîne ew rû bi siyarî derdikeve meydanê. Esker dibêje axa dibê axa dibê wele vê carê eva merivê hanê bi siyarê hespekî hat. Heta niha peya bû. Vî hikmê dikir, îja wî bi siyarî çap ke. Rostem siyarê hespê dibe, îlanê herb dixwîne, dibê ez Rostemê zalim law. Heta niha min peyatî bi darê we re şer dikir, hûn ê îja îro destê min kula xilas bin. Were bi navê dikeve. Bi navê dikeve lê dixe heta êvarê Kela ji seriya çêdike. Heta êvarê, êvarê tê li devê çadirê peya dibe, bêjeng jî nanê wî, xwarina wî, farana wî jî re temîn dike. Dibê disekine heta sibê, dibê sibe ku dibe. Tav erdê miyezem dike, parsekçî erdê paqij dike, sûçî meydanê sû dikin. Ew ji wê de derdikeve meydanê, Selmanê Sindî eskerê xwe ji wir de berde ser. Evana li hev dixin heft rojê wan temam dibe. Temam dibe rojekî zalê navê kurê wî piçûk Berhem ye. Berhemê Cebelî gotinê. Diçe balê Berhem dibê ha bavo law dibê birayê te di herbê de ye. Bi tenê ye. Ka tu qe pozê te naşewite tu qe nabêjî gelo birayê min heye tune çi kirin ça bû çi bû. Wele Xwedê got bavo xebera te got îşev sat heşê min re derbas bûye. Min jî gotiye ez ê du sê rojê din ê bi ser de herim. Koro law got du sê rojê din ê dibe. Birayê te bi tenê ye di tengasiyê de ye çakî du sê rojê din dibe ez ê bi ser de herim. Got wele ancax wisa bibe. Dibê Berhemê Cebelî sibê radibe siyarê hespê xwe dibe qederekî eskerî wî hebûye. Eskerê xwe hildide berê xwe dide şehrê Selmanê Sindî. Qîzekî Selmanê Sindî hebûye navê wî Belqîza bûye. Qîzekî zehf bedew bûye. Efendim eva wata ku hicûmê nava esker dike dibê îro bira Rostem îstirahet ke berhemê şer ke. Qîza qiral Di koşka xwe de lê dinihêre, dine xwe de ew merdê ku hero şer dikir ew nîne. Ewa yekî din e, ew jî şerekî felaket dike. Şer dike heta êvarê, êvarê nabençê şera êvar e, wexta ku îptal bû xilas bû, dajo diçe li derê koşka qîza qiral peyad bû. Derî dixe, qîzik derî vedike diçe hundir dibê te xêr e tu hatî çi dibê ez hatime çi dibê. Ne ciyê min heye ne warê min heye ez hatime tê av li me re germ kî tê ser kincê min bişoyî. Ez ê îşev mala te qonax bim sibê re min herime herbê. Hekî got çawa çêdibe? Got tu bavê min hûn herb dikin ez jî te xweyî kim ka çawa çêdibe? Got rind çêdibe. Ew ê qîzikê têla xwe vetin hev. Heta jî hevdu begem kir. Qîzikê rabû xwarina wî, nanê wî, ava wî falan fîlanê wî heta sibê sibê esker cab dayê got qerar. Yek jê hatiye îşev li koşka qîza te razabûye. Qîzê law kuro tiştê wisa dibe. Çakî em dijminê hev koşka qîza min razê ku me bi çavê xwe dîtiye. Du heb guzcî dane ber devê koşkê got ew ê îşev sibê ku were wê der bike ji koşkê derê. Ça derketin serî wî jî kir. Her nobeçî ber derê koşka qîzikê sekinî. Sibe ye, Berhem rabû dest ser çavê xwe şûşt, xwarin marina xwe xwar çik kir, gur di kemendê xwe bi xwe re dar da kir, qîzikê dest avêtê got tu ça dikî? Got herim. Ya got han binêre got ji derê min koşka min hemû nobetçî ne heta tu ser nav kê derê. Got serê te jî kim. Ê ya got birayê min di herbê de ye ez jî werim ba te kê bi zewqê bikim. Wele ez mecbûr im ez ê herim. Bi milê wî girt heta ku bi xwe re kaş kire derxiste devê malê qîzikê goyê me bibînin. Qîzik kete hundir, eva kete nerdevana jor da gur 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 hat. Awa çavê xwe kuta navê çavê kîjanê pişta xwe pê da kirin. Hema destê xwe davête wan da serê wan li hev dixist davête erdê diçû. Jê derbas bû çû kete herbê. Şer kirin dîsa heta êvarê. Êvar ku dibû Rostem eskerê xwe çadira xwe li wê radizand, Berhem jî dajot diçû derê koşka qîza qiral. Gotina qiral got qiral binê dîsa hat qe mina ça ku meriv here li derê mala xwe peya be. Çû derkete koşka qîza te. Qiral gote qîza xwe got qîza min lew got eva çi îş e babo got qey quweta min pê de digihîje. Got ez hema çi xeber bidim wê kulmek li min xe min bikuje. Ê got tu nikarî wî bigirî. Ê got ka ez ê ça bigirim? Eskerê te li pîşiya derê malê ye, derdikeve serê wan li hev dixe davêje erdê dikuje derbas be diçe. Ez ê ça bigirim? Dibê berhem şer dike. Şer dike hetanî hefteyekî wan wiha nabe dibê em bi van nikarin. Dibê bînin îşev lexmekî bikolin. Lexmê bikolin pelpûş bavêjine ser bira nexuyê. Bira esker sibê wate ku çû. Esker bira hicûm bike ku ew her ji wê de derketin hatin. Bira ji ber birevin, evanê bidine pey. Ku dane pey wê werin di lexmê de ku ketine lexmê, em ê kemera bavêjine di lexmê de wana bigirin. Evana ji êvarê heta sibê seferber dibin, dibine lexmcî, lexm dikolin. Heta sibê pûş peraş davêjine ser, erazî dikin. Tedî hema te çûne eskerî, Dayîn dihatin erebê xwe erazî dikirin, belga davêtine ser, tişta dixistine. Kamuflaj dikirin. He, qapat dikirin. Tiştê ku nexuyî, sibê wextê ku derketine meydanê, dîsa îlanê herb lê xist, herda hicûm kir, esker ji ber wan revî. Ku revî evana panî danê. Panî danê Berhem li pey ye, Rostem li pêşî ye. Reqşê belek wexta ku tê ser lexmê guhê xwe mûş dike, xwe çirape dike sera davêje. Xwe davêje dîsa dide pey wan. Eskerê wana kîjan tê jor da gur dikeve lexmê, kîjan tê gur dikeve lexmê. Qederekî esker jî berhem serê wan lexmê da çêkir. Rostemê Zal gazî dike, dibê Selmanê Sindî. Ez nehatime ku ez serê zarê xelqê jêkim. Ez hatime heyfa derba serê bavê xwe. Eger ku tu mêrî te bi xwe jî min xwestiye. Te gotiye tê Rostem bişînî herba min. Eva ez hatime îro çend roj e tu li vê derê zarê xelqê me dî kuştinê. Çi lizûme yanê? Derkeve re meydana min. Yan tê serê min jî yan serê te jêkim. Dibê Rostem wextê wisa dibêje sibê esker dernakeve Selmanê Sindî Rostemê Zar her du derdikevine meydanê. Derdikevine meydanê dibê Rostem wextê ku derdikeve gurregur ji singê wî tê quweta heft pehliwana milê wî zêde dibe quweta heft pehliwana ji milê Selmanê Sindî kêm dibe. Li ser pişta hespa li hev dixin. Wextê ku li hev dixin heta êvarê belkî sê çar car cî xwe degiş dikin. Ji ber pê hespê wana ku pirê erd dibe xwelî pirê erd diqelişe. Sê rojê wan temam dibe Rostem dibê îro ku were. Ez ê jê re bêjim em ê peya bin dest bavîne kemberê xewatê. Kî ji me kî alt kir? Watê sibê derdikevine meydanê, Rostem nehre lê dixe, çavê wî li serî tijî xûn dibin, quweta heft herên wan milê wî zêde dibe, hespê wî dişîhe, kergedanê sermanê sindî di binî de xûn dimîze. Wextê derketine meydanê Rostem dibêjê dibê Selman dibê ha. Dibê law me rihê van heywanan nedaye em bistînin. Îro çend rojê em li ser pişta van heywanan herb dikin. Law peya be em ê dest bavîne kemberê qewetê. Ya wê Xwedê bide min ya Xwedê bide te. Ele li wê derê peya bûn heta dest avête kemberê qewetê. Hevdu birin anîn birin anîn qederekî cî xwe degiş kirin çi kirin Rostem got ya Allah ya Xwedê Watê destê xwe li kemera wî da bilind kir jor da serserî li erdê da. Ku li erdê da şûrê xwe derxist serî wî jê ket. Got Selman got ha got Selman misilman be. Ya got here tinazê xwe min neke. Kuro got misilman be ez serê te jê kim. Ya got tu dikarî serê min jê kî. Kuro got tu binê min de bî. Dibêje ez ça nikarim? Şûyek avêt serê wî jê kir canê wî ber bi cehnemê şa kir. Qazî berhem dike, tîne qîza wî lê nikah dike, berhem dixe qerarê wî şehrê, heft roj heft şeva daweta wî dike, siyar dibe tê meqseda bavê xwe jî pêk tîne, ew çû mirazê xwe şabû, em cemaetî ma Quranê şabûn. Rehma Xwedê li miriyê te be. Deng û siheta te can be.